Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 20 Adarê 2025 Pêncşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 guhdarên hêja me bültena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Duran Kalkan diyar kir ku ev Newroz wê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi xwe re bîne. Endamê Komîteya Rêvebir a PKK'ê Duran Kalkan di bernameya taybet a Televîzyona Medya Haber de mijarên di rojevê de nirxandin. Destpêkê li ser pîrozbahiyê Newrozê sekinî û diyar kir ku Newroza 2025 an yên berê cuda ye. Li qadan coş û kelecana Newrozê bilind dibe. Serî de çar beşên Kurdistanê li cîhanê coş û kelecan li lûtkeyê ye. Bi rastî jî wiha ye. Cîwan, jin, kal û pîr, gelê Kurd û dostên xwe her kes berê xwe dide qadê Newrozê. Rêber Apo navê Newrozê danî û got Newroza Aştî û Civaka Demokratîk. Di vê serdemê de bangeke bi vî awayî kir û nav li demê danî. Gelê me jî dibêje Newroza Azadiya Rêber Apo. Bi gotineke din ev Newroz wê bi xwe re azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bîne. Duran Kalkan diyar kir ku Newroz bi qasê azadî û demokrasiyê mirovbûnê jî temsîl dike. Rêber Apo got, Newroz bi PKK xweş e. Me vala vala di vê rojê de tekoşîna PKK neda destpêkirin. Wateya coşa Newrozê çi ye baş raxist ber çavan. Bi tekoşîna gerîla Newroz gihîşt wateya xwe. Em hêvî dikin ku ev sala Newrozê bibe sala azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Li ser vê bingehê Kurdistan azad dibe û li Tirkiye û Rojhilata Navîn demokrasî pêk tê. Ji bo vê yekê em dijîn û têdikoşin. Li ser vê bingehê jî serî de jin û cîwan bang li gelê xwe dikin ku coşa li qadan zêde bikin. Endamê Komîteya Rêvebir a PKK'ê Duran Kalkan bal kişand ser banga dîrokî ya Rêber Apo û rewşa piştî bangê nirxand. Gotin heye lê pratîk nîne. Banga Rêber Apo li qada cîhanê deng veda. Heta DYA û Çînê daxuyanî hatin dayîn. Lê ew jî temeniyê xwe tînin ziman, di rastiyê de çi difikirin nayê zanîn. Ango tiştekî ku di pratîkê de derketibe holê nîne. Li eniya Tirkiyê jî heman tişt heye. Partiyan daxuyanî da û gotin em hene lê ji bo çi hene nabêjin. Kesekî ku vî karî bigre ser milê xwe tine. Duran Kalkan diyar kir ku ew jî ji aliyê xwe ve tiştê ji wan dihate xwestin pêk anîn. Em dikarin vê bêjin, ji eniya me tişta bê kirin nema. Em dikarin bibin eniya şer û şer bi rêve bibin lê nikarin bibin rêveberiya aştiyê. Encex Rêber Apo dikare aştiyekê pêk bîne û pêvajoya aştiyê bi rêve bibe. Bi gotinek din divê ji vê zêdetir tiştek ji me neyê xwestin. Tişta ji me hat xwestin me kir, lê li hember tu tişt nehatiye kirin. Li gorî agahiyên ji me re hatibûn di hefteya ku bang hate kirin diviyabû li Îmraliyê guhertin çêbibûna. Desthilat û dewletê soza dayîn bi cî neanîn. Di şert û mercên Îmraliyê de tu tişt nehatine guhertin, li meclîsê tu faliyet nîne. Tê dîtin ku desthilat bi vê ewqandinê hîleyan dike. Krediya dewleta Tirk nema bi ser neket. Fermandariya Biryargeha Navendî ya Yeja Starê têkildarî Newrozê daxuyaniyek da. Fermandariyê cejna Newrozê pîroz kir û got, Pkk bi felsefeya Rêber Apo Newroz kir cejna vejînê. Berxwedana Newrozê rûmeta me ya neteweyî zindî kir, geş kir. Gelê Kurd bi taybetî jî jina Kurd xwe herî zêde jî di Newrozan de bi nasname kir. Îro jî bi silavên Rêber Apo re Newroz mizginiya azadiyê dide gelan. Fermandariya Yeja Starê eşkere kir ku ew heta dawî li pey vê silav, sekn û helwesta rêbertiya xwe ne û got, Heya niha tekoşîna me ya çekdarî tenê ji bo hebûn, rûmet û jîndarkirina jinan û gelan bûye. Vê tekoşînê gavên mezin bi jinan û civakan bi taybetî jî bi jina Kurd da avêtin. Îro em amade ne ku bi awayekî herî çalak beşdarî pêvajoya ku Rêber Apo dayî destpêkirin bibin. Divê hemû alî bi awayekî rast nêzî vê fersenda dîrokî ku Rêbertiya me diyar kirî bibin. Ji bo rûmeta xwe ya zayendî, neteweyî û mirovî em ê bi biryardarî têbikoşin. Bi ruhê Newrozê re asta xwe ya tekoşînê hîn bilindtir bikin û teqez bi ser bikevin. Yeja Starê diyar kir ku Tevgera Azadiya Kurdistanê ji bo cejna Newrozê bi dilxweşî û serbilindî were pîrozkirin gelek berdêl dan. Em ê ji vir û şûnde jî teqez bi heman armancê têbikoşin û xebatên xwe bidomînin. Newroz bi Rêberê Azad, jiyana azad û civaka azad re jiyankirin her bûye armanca tekoşîna me. Em di wê baweriyê de ne ku gelê me wê vê Newrozê bi silavên Rêber Apo pîroz bike û watedartir bike. Bi vê wesîleyê em Newroza sala nû di serî de li Rêber Apo, tevahî malbatên şehîdan, gelê xwe yê welatparêz û hevrêyên ku îro li zîndanan bi rûmeta xwe li ber xwe didin pîroz dikin. KNK, Agirê Newrozê divê bibe ronahiya îtîfaq û yekîtiya gelên Kurdistanê. Konseya Rêvebir ya Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK bi boneya cejna Newrozê peyamek belav kir. Daxuyaniya KNK'ê wiha ye. Di dîroka Kurdistanê de her dem Newroz xwedî ciyekî diyar e. Newroz li ser bingeha tekoşîna dijî bindestiyê derketiye holê. Dijî zilmê, koletiyê, dagirkerî û her reng bindestiyê bûye sembola rizgarî û azadiyê. Gelê Kurd Newroz li seranserê Kurdistanê û li derveyî welat her wekî navaroka wê ya dîrokî bi armanca rizgarî û azadiyê pîroz dike. Kurdan Newroz di tekoşîna xwe ya her alî de kirine çeperê tekoşîna rizgarî û azadiyê. Sala derbasbûyî di heman waran de hemû warî de bû salek ya tekoşînê. Di nava vê salê de dijminê me gelek aktîf bûn û li gelek deveran bi hêzên mezin êriş kirin. Li hemberî êrişên dewleta Tirk Tevgera Azadiyê li seranserê Kurdistanê berxwedaneke mezin da meşandin. Dewleta Îranê jî di nava vê salê de bi desteka hikûmeta Bexdayê êriş û zextên mezin anîn ser gelê ser hêzên Kurd. Ev jî salek û nîv e zêdetir e li herêma Rojhilata Navîn şerekî mezin heye. Ev şer hingê diçe diçe mezintir dibe û Kurdistan jî hil dide nava xwe. Dewletên dagirkerên Kurdistanê her yek bi awayekî hemî dibin terefê vî şerî. Ev rewş ji bo me hem xeterî hem jî derfetan derdixe holê. Em bang li gelê xwe dikin û dibêjin, weke sala salan dakevin qadan û Newrozê bi ruhê berxwedanê pêşwazî û pîroz bikin. Di vê qonaxa girîng ya pêvajoya têkoşîna rizgarî û azadiya Kurdistanê de, Agirê Newrozê divê bibe ronahiyeke geş ya îtifaq û yekitiya gel û neteweyên Kurdistanê. KNK bi vê ruhê û baweriyê Newroza hemû Kurd û Kurdistaniyan bi dilgermiya neteweyî û niştimanî pîroz dike. Endamê Desteya Rêvebir a Hevserokaya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl Ji bo Newroza ku wê bi şiyara azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, temînata Sûriyeya Demokratîk e bê lidarxistin banga tevlibûnê kir. Cejna Newrozê cejna tevahî gelên Rojhilata Navîn e. Roja nû ye, roja vejînê ye, roja zayîna nû ye, roja azadiyê ye, roja ge berxwedanî tê di pêş ket, roja ku gelan bi hev re di demê mîdya de hîna çawa civakan û qebîle û eşîreyan hevdû girtin û bi hev re li dijî zaliman şoreş kirin, ana jî Newroz dîsa di mînaka hevgirtina gelan û qebîl û eşîr û pêkhateyan û netewan û olan tev li dijî zulmê derkevin û tev bi hev re pergala xwe yê demokratîk pêş bixin. Di bin dirûşmeya Rêbertiyeke Azad, Sûriyeke Demokratîk em ber bi Newroza 2025 av diçin. Hêviya me ev e ku tevayê gelên me yên li herêmê jiyan dikin tev li bi coşeke mezin tev li pîrozbahiyên Newrozê bibin. Êdî ev Newroz dibe Newroza azadiyê, Newroza wekheviyê, Newroza demokrasiyê, Newroza berxwedanê, Newroza hevgirtina gelan, Newroza ku bibe rojeke nû, mîladeke nû ji bo gelên herêmê tevahî. Ji bo vê ez cejna her kesî ya Newrozê pîroz dikim. Bi hêvî min ku ev Newroza îsal bibe Newroza azadiya Rêbertiyê, Newroza Sûriyeke demokratîk, Newroza yekîtî û hevgirtina Kurdan. Banga ji bo beşdariya li Newroza Enqerê. Amadekariyên Newroza Enqereyê dewam dikin. Hevserokê Komîsya Gelan û Baveriyan a dem Partî Yüksel Mutlu têkildarî mijarê axivî. Mutlu bal kişand ser giringiya Newrozê û got, Ji bo hemû gel, bawerî, hemû nijad û baweriyên cuda yên li vî welatî dijîn, ango ji tevahiya civakê re peyamek hat dayîn. Daxuyaniyeke ku deriyê siyaseta demokratîk vekir û rê li ber demokratîkbûyîna Tirkiyê vekir. Em bi ruh, coş û îradeya tekoşînê ya ku ji heştê Adarê pê ve dimeşe, ber bi Newrozê ve dimeşin. Me dît ku tevlêbûna jinan a ji bo pîrozbahiyê Newrozê yên heta niha hatine lidarxistin gelekî zêde bûye. Ev jî nîşan dide ku li qadan li qadan banga Birêz Ocalan hatiye bersivandin. Ji ber ku Enqere paytext e, Newroza ku li vir bê pîrozkirin gelekî girîng e. Divê her kes beşdarî Newroza Enqereyê bibe. Helwesta me ya li wir tekoşîn û başdarbûna me wê pêvajoya dahatûyê diyar bike. Em hêvî dikin ku di vê rêya dirêj de bêyî ku li pêşiya me astengî derkevin, em bang li hemû saziyên jinan û her kesî dikin ku tevlî Newroza Enqereyê bibin. Ciwan. Em berxwedanê bi agirê Newrozê re bikin yek. Bi pêşengiya rêxistina dem Partî ya Eskîşehîrê de wê di 23 Adarê de cejna Newrozê li qada bêhnvedanê ya Koçakirê were pîrozkirin. Parlamentera dem Partî Adalet Kaya û Hevserokê Komîsyona Hiqûq û Mafê Mirovan a dem Partî Ozturk Turkdogan dê beşdarî pîrozbahiyê bibin. Rêxistinên cîwanan jî diyar kirin ku ew ê beşdarî Newrozê bibin û hemû cîwan vexwendin pîrozbahiyê. Endamê Yekîtiya Xwendekarên Şoreşger Dop Rojhat Demîrdöken ev bang li cîwanan kir, Em hemû cîwanên xwendekar vedixwînin qadên Newrozê da ku tekoşîna gelê Kurd û Tirk berfirehtir bikin û em ê li dijî nijadperestî, olperestî û zayendperestiya ku li zanîngehan rû dide tekoşîneke hevpar bimeşînin. Endamê Federasyona Komeleyên Ciwanên Sosyalîst, SDGF, Yusuf Özdemir jî bal kişand ser van xalan. Zilma xiraban hê jî heye. Her ku zilma xiraban zêde dibe divê em berxwedana xwe mezin bikin. Ciwan ji pergala heyî gelekî ne razî ne û li rêya tekoşînê li rêya çareseriyê digerin. Divê em daxwazên xwe yên ji bo tekoşînê veguhezînin qadên Newrozê û mezin bikin. Em ê berxwedana cîwanan bi agirê Newrozê re bikin yek. Bila di vê Newrozê de govendên me bi coştir bin. Ji bo jiyaneke bi rûmet an azadî an azadî. Şervana YPJ'ê Vejîn Hesekê, Pîrozkirina Newrozê xwedîderketina li şehîdan e. Şervanên YPJ'ê ku li dijî êrişên dewleta Tirk li eniya berxwedanê têdikoşin, hatina Newrozê bi coş pêşwazî kirin. Yek ji wan jî şervana YPJ'ê Vejîn Hesekê ye. Vejîn Hesekê hestên xwe wiha anîne ziman, Weke şervanên YPJ'ê em Newrozê li Rêber Apo, hemû hevrêyên li çeperan û gelê xwe pîroz dikin. 21 Adarê yek ji rojên herî giring ên dîroka Kurdistanê ye. Di heman demê de xwedî wate û peyameke mezin e. Dewleta Tirk û çeteyên wê her roj bi çekên herî giran êrîşî çeperên berxwedanê dikin. Li hemberî vê yekê jî hevrêyên me li eniyên herî pêş bi biryardarî li ber xwe didin. Di heman demê de em Newrozê bi coşeke mezin pêşwazî dikin. Vejîn Hesekê baweriya xwe ya bi serkeftinê wiha bilêv dike, Em ji mîrateya berxwedana ya Kawayê hemdem Mazlûm Dogan bi biryardarî dewam dikin. Çiqasî êrişên giran li ser herêmê bêne kirin jî em ê bi her awayî li ber xwe bidin û agirê Newrozê hîn bêhtir geş bikin. Ji ber ku pîrozkirina Newrozê, geşkirina agirê Newrozê tê wateya xwedîderketina li hezaran şehîdan ku canê xwe feda kirine. Li Hamburgê ji bo girtiyên siyasî çalakiya piştevaniyê hate lidarxistin. Li bajarê Hamburgê Almanyayê bi boneya hejdehê Adarê roja piştevaniya navneteweyî bi girtiyên siyasî re çalakiya piştevaniyê hate lidarxistin. Di çalakiyê de li ser navê ADGB daxuyanî hat xwendin. ADGB bal kişand ser şert û mercên giran ên girtiyên siyasî li girtîgehên Tirkiyê û got, Em ê tekoşîna ji bo azadiya girtiyên siyasî bidomînin. Di çalakiyê de li ser navê Platforma Dengê Girtiyan, TSP, axaftin hatin kirin û ev tişt hat gotin, Pirsgirêkên ku girtiyên siyasî rû bi rû tên li hemû derên cîhanê eynî ne. Ne tenê li Tirkiyê, li Ewropayê jî heman rewş e. Ecevît Pîroglû li Yûnanistanê wekî rehîn tê girtin. Li Fransayê George Abdallah tevî biryara dadgehê jî hê jî girtî ye. Li Elmanya bi taybetî girtinên li dijî siyasetmedarên Kurd dewam dikin. Li Tirkiye û Kurdistan û li her derê Ewropayê piştevaniya bi girtiyên siyasî re mezin bikin. Di çalakiyê de nameya ku girtiyên siyasî yê Kurd Mehmet Çakkas ê li Bremenê tê girtin hate xwendin. Ji pazdehê Adara 2025 an ve gel agirê Newrozê pêxistin û heya roja 21ê Adarê wê ev agir venemire. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi pêşwazîkirina Newrozê re amade ne. Ayda Xelîl her kesî vedixwîne Newrozê. Û em bi kêfxweşî vê mehê pîroz yanî wek bi pîrozbahiya xwe dikin bi agirê Newrozê, bi kêfxweşiyê, bi bi her tiştî. Em dibêjin înşallah wê ev Newroz bibe Newroza azadiyê, bibe Newroza serkeftinê, bibe Newroza yekbûna Kurda. Yanî hêviyê me hene wê bibe Sîletekî xêrê ji bo yekîtiya hemû mikewnatê îro di Rojavayê Kurdistanê de bi hevdu re diayîşin û em dibêjin cejna we jî pîroz be, cejna gelê Kurd pîroz be, cejna Rêber Apo, heme dayik û bav û xwişkê şehîda û hevjînê şehîda Em bi Newrozê em tên naskirin bi cil û belgehê xwe bi zimanê xwe nê Kurdî. Em gelkî kêfxweş in di dejna Newrozê dî bi agirê agirê Newrozê. Gelek tiştê hema Newroz hemû xweş e. Ez vê Newroza sala 2025 ez rêberê rêbera Serok Apo ez pîroz dikim. Ez li hevalê min î leşkerî çepelê şer de ne. Ez wan pîroz dikim ku îro di wî çepelê şer de şerê dijminekî hov dikin. Ji bo em wek miletê Kurd em di kêf û xweşiyê dî em li ser axa xwe em ciyan bikin. Ez dejna Newrozê li hemû malbatên şehîda, li dayikê şehîda ez pîroz dikim. Hêviyê me ku ev sala 2025 sala serkeftinê bê, sala xweşiyê bê, em Serok Apo di nav xwe de em bibînin û em ê gelekî kêfxweş bin. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe heta careke din dem baş. Guhdarên hêja, pîrozbahiyên Newrozê berdewam dikin li Kurdistan û çar aliyên cîhanê berdewam dikin. Niha em weşana me bi weşana Stêrk TV berdewam dike. Niha li ser ekranan Newroza Batman, Riha, Cizîr, Sêrt, Mêrdîn û Geverê ser ekranên Stêrk TV tên meşandin. Weşana me bi Stêrk TV berdewam dike. Em vê durûtiya wan qebûl nakin. Winê birayê me, winê hemwelatiyê me zarok, jeng, ciwan, winê li kêleka me qetil bikin, bo me beran bikin û winê li vê dirê bêjin em ê hevûdu hembêz bikin. Xwe ji vê polîtîkayê dûr bigirin. Xwe ji vê zêhniyetê dûr bigirin ji ber ku ev siyaseta durûtî Heta niha tu car tu car bi ser neketiye û bi feraseta gelê Kurd jî bi ser nakeve. Lê em bi tiştekî bawer in. Em ne bi vê desthilatdarê bawer in. Em ne bi rayedarê wan ku her roj ser televîzyonan heqareta li vî gelî dikin, heqareta li me dikin, em ne bi wan bawer in. Lê em tiştekî bawer in. Em li vê meydanê bawer in. Em ji vê meydanê bawer in. Em ji Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan bawer in. Li aliyekî li aliyekî wê wê behsa biratiyê û li hevatinê bikin, wê li aliyekî din jî Tirkiye Weke do li Stenbolê ser û binê li Stenbolê li hevû dixistin. Gelê Kurd desteserkirina îradeyê çi ye baş nas dike. Ji 2016 heta niha ev desthilatdar û zîhniyeta wî her tim em çiqa bi qanûnê te jî bi qanûnê wan jî em Hevserokê xwe dibijêrin lê dibêjin em îradeya we qebûl nakin. Cara sêyemîn e, sê car e îradeya gelê Kurd li vê meydanê li Batmanê desteser dikin. Lê baş bizanibin, bila qeyûmê Batmanê baş bizanibe, tu ne belediye başkanî, tu di dibistanekî de, Tu di sinifekî de nabî sinif başkanî jî ne belediyê başkanî. Dibê ez dibê ez begê Boluyê me. Nasname wî li Boluyê. Tu begê Bolî bî. Ev der warê Egîdan e. Egîdan e, Egîdan. 120, 120 karê wê ewil çi bû? Em dibêjin zîhniyeta wan zîhniyeta dijminatiyê ye. Dibêjin çawa wan wisa dibêjin? Karê wan ê ewil çi dikin zanî? Karê wan ê ewil zimanê kurdî qedexe dikin. Karê wan ê ewilî karker û xebatkarê şaredariyê yê vê vî welatî, vî bajarî ji kar davêjin. 101 karker, 120 karmend ji îş avêtin û dibê ez desthilatdar û dewlet im. Dewlet û desthilatdar heger li ser bingeha wî li ser qanûn û edaletê be mane jê re heye. Heger edalet û qanûn, hiqûq jê re tine be ne ew desthilatdar ne ew dewlet dewlet e. Belê, bi kurt û kurtasî û bi kurmancî sibê Newroza Amedê ye. 21 ê Adarê. Newroza Amedê em hêvîdar in. Em ê peyamên Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan ji Newroza Amedê de si bikin. Em sibê bê meydan hemî bikişînin Newroza Amedê. Ji ber ku ji ber ku em hêvîdar in wê Newroza Amedê bi tevlîbûna milyonan wê deriyê xêrê, wê deriyê azadiyê, wê deriyê aştiyê veke. Wê ji azadiyê re amade in Batman, wê amade. Her. gelê me re. Belê bar ser milê me ye. Bar ser milê her kesî ye. Ji ber ku gelê Kurd gihişte qonaxa azadiyê. Ji ber ku gelê Kurd hêviya wî serkeftinê mezin e, hêviya me mezin e. Ji ber ku êdî tu dewlet, tu hêz, tu quwet nikare vê tekoşînê û vê berxwedanê paşva bikişîne. Ev menzîl wê bigihêje hedefa xwe. Ev rê riya heqîqetê ye, riya edaletê ye, riya aşîtiyê ye û riya rûmetê ye, riya xîretê ye, xîretê. 2025 ji gelê Êlihê re, ji me teva re, ji gelê Kurdistanê re, Ji gelê mezlûm û bindesta re pîroz be û bibe serkeftin, bibe sala serkeftinê, sala azadiyê û aşîtîdê û her wiha û her wiha ev sal û ev Newroz bibe Newroza azadiya Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan. Pîroz be li me, pîroz be li gelê me. Newroza te pîroz be a, Newroza te pîroz be Êlih. Bimîne di xêr û xweşiyê de. Mala we hezar car ava. Tilîlî û çepikeke xurt ji hevserokê me yê DBP'ê Birêz Keskîn Bayindir re. Hêvan kenûrik dil nava destan Dil nava destan Hevalan seren ser xemiland Ronahî kirin tew li ser Kurdistan. Newroz tê, Newroz tê li sûka Mahabad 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 Newroz tê, Newroz tê li sûka Batmanê Newroz tê, Newroz tê li sûka Batmanê Newroz tê, Newroz tê li sûka Batmanê Newroz tê. Spas Êlih spas. Merheba ji we re Batman. Em wek Aryan Kom we hemiyan bi rêzdarî silav dikin. Îro em pir hêvxweş in ku îro em ê bi Newrozê bi hev re derbas bikin. Em ê govendê xwe bi hev re bigirin, tîlîliyên xwe bi hev re bikin û îro em ê Newrozê ji bo azadiyê pîroz bikin. Stranên xwe em îro ji bo Rêbertiya Azad, civaka demokratîk û azadiyê bibêjin. Çekan bi gul nexşînim Baweriyê bi dil tînim Ne heval bendiyê xwînim Te dixwazim aşitî Çekan bi gul nexşînim Baweriyê bi dil tînim Ne heval bendiyê xwînim Te dixwazim aşitî. Evên kim ji bihara bêhna kulîkan bide Te vexwim ji kaniya ji bi texta derdide Evên kim ji bihara bêhna kulîkan bide Te vexwim ji kaniya ji bi texta derdide Aşitî, aşitî ji bona te aşitî Aşitî ji bona me aşitî Aşitî ji bona me aşitî Aşitî ji bo azadî bi hev re Batman Aşitî Aşitî ji bona xwe aşitî Aşitî ji bona te aşitî Aşitî ji bona me aşitî Aşitî ji bo azadî. Penaberim tu were, destê min bigire, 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 azad bijî bigere, bigere, li qadê aşitî. Penaberim tu were, tu were, destê min bigire, bigire, azad bijî bigere, bigere, li qadê aşitî. Bi tekoşîn azad kin kevokan nava dinê, kem bes serê lêvan kin bes sekazin û girî. Bi tekoşîn azad kin kevokin nava dinê, kem bes serê lêvan kin bes sekazin û girî. Aşitî, aşitî. ji bo azadî. Spas dikin, spas. Çavkên me, çavkên me. Em rabin ji bo dîlanê, em dîlaneke giran e. Em rabin ji bo dîlanê, em dîlaneke giran e. Dîlana me şoreşî ye, dîlan rewşa şêran e. Dîlana me şoreşî ye, dîlan rewşa şêran e. Çok dixwe bilezînin, dîlan barê şêran e. Çok dixwe bilezînin, dîlan barê şêran e. Dîlana me şoreşî ye, dîlan barekê giran e. Dîlana me şoreşî ye, dîlan barekê giran e.